Helwîstên me jî hergav aştiyane ye. Ew bihaneya tînin bila bihêne ser kenalê xwe em dê danûstandinekên êk roj êk belge jî bînin ku ez û hevalê xwe me karek çalakiyekê kirî ku destekê em şên bêjîn yê dijî Herêma Kurdistanê yê dijî kiyanê Herêma Kurdistanê yê li pişt hîç carek ev tişte nebûye. Mawê salekê ye mamosta Bedel Berwarî hatiye desteserkirin û ji vê dadgehê bo ya dîtir û ji vê zîndanê bo ya dîtir tête veguhastin. Tometa wî ya serekî jî têkdana asayîşa neteweyî ye. Her ew tomete ya ku çendîn carên dîtir jî pê hatiye desteserkirin. Mamosta Bedel Berwarî çîrokeka dirêj digel vê desthilatê heye. Ez ji ber ku wî digel hevalên xwe ji gropê dengê mamostayên nerazî û kanê paşkeft, çend xirvebûn û çalakiyên medenî rêk xistîne û pizaran mamosta û fermanber hatîne ser cadeyan, ez ji bo daxwazkirina mafên xwe. Ev ê çendê jî dilê desthilatê êşandiye û kerb ji van mirovan helgirtiye. Me ew hizir nekir ku dê dadgeha wî hête paşxistin bo du heyvên dî, çiku du heyv gelek in. Daxwaziyek min ji Serokatiya Dadgeha Hewlêrê heye ku wî mawey nîzîktir lê bikin. Xwedê mixabin dî me ew hizir nekir yanî ji tilê desta hatine hejmartin ku çend mamostayekên berêz tenê li dadgehê amade bûbûn wek piştevanî û palpiştiya bavê min. Min hizir dikir ku dê dehan mamosta beşdar bin û amade min lê amade nebûn. Peyama xwe digehîme wan a ku helwîstekê cidî wan hebîtin ku ev weke ev e bo serê 11 heyv û nîva ye bavê min yê zîndankirî ne pêxemet xwe bi tenê pêxemet wan û moçê wan û paşkeftê wan a. Mamosta û fermanber û xelkê Dihukê bi giştî dîdevan in ser xemxorî û xebata medenî ya mamosta Bedel Berwarî û çalakvanên dîtir yên Badînan. Niha jî ji xelkê Dihukê tête xwestin xirvebûnên cemaweriyên mezin rêk bêxin û piştevaniya xwe bo mamosta Bedelî û hemî bêgunehên dîtir yên Badînan diyar kin û fişarê li ser desthilata hizbî ya Herêma Kurdistanê dirust kin. Ez ji bo azadkirina hemû desteserkiriya û dayêxistina keysa çalakvan û rojnamevanên Badînan. Eger mamoste Bedel ber xwe bi tenê bû ev tişte nedikir. Ez ji ber xelkî we kirî. Ji ji ber hindê pêdiviya xelkî jî ev wijdane tê de hebîtin, mewqifa wergirin, her rêkeka medenî hebîtin, fişarê bixine ser hikûmetê ku ev mamoste bête azadkirin. Çunku bi rastî mamoste yanî çi tiştê bêqanûnî nekirine, çi tiştê yê wisa nekirine ku îcramek bîtin. Yê gotiye xelkî, yê gotiye hikûmetê bav û mafê xelkî bidinê. Mûçê xelkî bidinê, paşkeftê xelkî bû zivrîne ve. Em hemî we dibêjin, yanî mûçexor hemî we dibêjin. Xwe ev ne îcramek e yanî kirî. Ya dîte jî mamoste Bedel bi rastî mamosteyeke pêdiviya rêz lê bête girtin. Ev mirovê tu sotê bêne parastin, rêz lê bête girtin. Mawê salekê mamosta Bedel Berwarî û Umêd Beroşkî û çend çalakvanekên dîtir hatine desteserkirin û her carekê jî bihaneyekê keysa wan tête dirêjkirin û gîrokirin. Du mahî car jî dadgeha wan bo sî Îlûna dihatî hate paşêxistin. Ez ji xelkê Duhokê jî tête xwestin bêdeng nemînin û helwîstî beramber desthilatê werbigirin û fişarên medenî ji bo azadkirina wan dest pê bikin. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.